Fermandarê Giştî yê HPG'ê, Hêzên Parastina Gel, Murat Karayilan ji Tirkiyê xwest ku Rojavayê Kurdistanê tehdîd neke û pirsgirêkên ku hene bi riya diyalogê li ser maseyê rûnin çareser bikin. Di hevpeyvîneke xwe de Karayilan dibêje, ew niha dibihîsin ku Fermandarê Giştî yê HSD'ê dibêje bi Şamê re diyalog heye û divê li Sûriyê artêşek were avakirin ji bo ku artêşa her kesî be. Dibêje, Karayilan dibêje, yanî nebe kincek were dirûtin her kes mecbûr bibe wî kincî li xwe ke. Karayilan got, Sûriyê ne tenê welatê ereban e, yek dewlet û yek netew nayê qebûlkirin. Murat Karayilan li dijî çekdanîna Hesedê derket û got, Tirkiye dixwaze ew çekan deyne. Lê ne destûr heye li Sûriyê ne jî qanûnên ku baweriyê bidin mirovan hene. Nabe Hesedê çekan deyne. Û dibêje her kesî dît li Laziqiyê li dijî civaka Elewî û li Swêda li dijî civaka Duruziyan çi qirkirin çêbûn. Fermandarê Hêzên Parastina Gel HPG eşkere kir ku Hesedê çekên xwe li dijî Tirkiyê bi kar nayîne lê eger hinek êrişî wan bikin helbet dibêje wê Hêzên Sûriya Demokratîk xwe û Rojavayê Kurdistanê biparêzin. 180 dikan, bêhtirî 200 mal û bêhtirî 20,000 darên zeytûnan du mesere, mekbez, yên xelkê nahiya Raco li Efrînê li xwediyên wan hatine vegerandin, ev jî bi alîkariya hêzên emnî yên hikûmeta Sûriyê çêbûye. Rêveberê Giştî yê Efrînê Mesûd Betal programek daniye pêşiya xwe, li gorî wê programê kar dike, li gorî wê programê divê hemû milk û malê xelkê Efrînê li wan were vegerandin, aştî pêk were. Li hemû nahiyên Efrînê jî karê vegerandina milk û malê xelkê jî berdewam dike. Jî dîmenekî Rêveberê Giştî yê Efrînê Mesûd Betal e ku ew Kurd e, li gel hêzên emnî diçine malekê, ew mal li xwediyê wê hatiye vegerandin û pîrozbahiyê li xwediyên malê dikin û û dibêjin çi binpêkirinek çêbû bila werin agahdarkirin. Doktor Ferhat Xorto alîkarê Rêveberiyê Herêma Efrînê ye, dibêje hîn jî grûpên çekdar li Efrînê mane lê ew destêwerdanê di karê xelkê de nakin. Xorto ji Rûdawê re eşkere kir ku grûpên çekdar nabe ji bingehên xwe derkevin û êdî nikarin bacê derîbê bi zorê ji xelkê bistînin û tu tevgerekê bikin, li cihê xwe dimînin dibêje. Fesail artık tedexulî tişt nakin, ne tedexulî xelkê min el-nahiyê el-emniyê berê digotin enî emniyet el-fesil ew iqtisadiyet el-fesil wê tişto nema niha em ne dexlî vê meseleyê gî sekinandin telîmetê yanî rîest el-cumhuriyê we bî tenfîz min îdaret el-mentiqa Fesail niha em bibêjin jî nemane mane lakin dim dimnî meqerrêt xwe di eskerî heta meqerrêt eskerî ê dewletê werin çêkirin tu zanîn meqerrêt bed eskerî bedî hikûmet hat gewrandin ne hazir ne ne cihêz ne ne derne bi heta hewno tên hazirkirin fesail eskerî kê ji Efrînê derxin ne bes ji Efrînê ji kî derê derxin istiqrarê gendiyê gerek dimnî المقرات العسكرية bê. Yanî emelîyen fesail ortox tedexulî xelkê nake, hewacizêt fesail kok namone, meselêt fesail enî fesail kê para ji milet bibin menê zêtûnê, menê hîmeyê, menê de tiştî ono kok nemoyê.